Ser min negirî dil bi gorî Evro jiyana min a Dengê serhildanê tê min Bi zan û dîlana min a Bekrewanê mafê Kurd im Ev der seyrana min a. Bekrewan Nisredîn Mihemed Birhêk ji dayik bûye li gundê Kevrê Dena, Agrêdayê bi navçeya 40 Axeve li herêma Aliyan di sala 1960 an de. Xwendina xwe ya seretayî li gundê Kevrê Dena bi temamî kir û berdewam kir di xwendina xwe ya amadeyî de li bajarê 40 Axa û ya xwe ya destkarî li parêzgeha Hesekê û berdewam kir li Dêra Zorê ta bawernameya Peymangeha Destkariyê beşê elektrîkê bi dest êxist. Di destpêka xortaniya xwe de tevlî refên xwendevanên partî dibû di rêxistina 40 Axa û Hesekê û Dêra Zorê de. Paşdar bû wekû endamekî hilbijartî di kongirê partî de ji destpêka kongirê pêncan ta kongirê deha. Di pêlên berpirsyariyê de bilind dibû, ta bûbû endamê komîta navendî di sala 1998 an de, a ku hatî nasîn bi kongirê Bekrewan Kemal Ehmed Derwîş. Paş ra bû endamê nivîsingeha siyasî. Do em dibêjin sîlah te helê nake. Sîlah her nexweşiyê zêdetir dike, her dil êşayiyê zêdetir dike, em jî vê dibêjin. Ya dîtir herdem jî gom hol hevdû rûnê ew a rast e. Yani em li hevdû behsênin. Geftûgûyê got çê dibin ser her mijarekî gotibû ille bavê Ela yek ji wayê ku nav de bû û xwedî bû jê re. Yek ji wan kesê ku dihat nîşandan ku tim û tim li pêş bû. Li pêşiya miletê xwe bû, ne li pişt wa bû. Di her karekî, di her awayekî ku çê dibû. Li pêşiya cohtkara bû ji bo erdê wa. Têkilî bi kesê Ereb û Mesîhî re dikirin ji bo mavê miletê xwe, ji bo meselê welatparêzî. Qehremanek bû. Dihat nîşandan ku tim û tim ewî hesabê mirinê nedikirin di ber qediya miletê xwe de, di ber welatliyê xwe de. Yek ji wan kesê ku dihat naskirin ku welatliyê wî ew dane pêş cihê ku ew tê de, berî seranserî ku menatiqê dîtirê wek hala hizbî îtiyadî. Tu diçû menatiqê Çilexa gundê wê mentiqê timamî kesekî ku bavê Ela nas nekiriba tune. Ji biçûkayetîna xwe ve destpêka jîna wî nava însanekî devken bû, eşqî ehlê xwe bû, eşqî miletê xwe bû, eşqî partiya xwe bû. Bawerî ew destpêka xwe de di xwendina xwe de piştî goşqamiş xilas bû çû Dêra Zorê li wê dirê îxtisas xwend ê muhendis kehreba. Li wê dirê Eyda Newroz ew pêşiya hevalê xwe de bû. Weke ku em tev zanin Dêra Zorê bajarekî Ereba ye gelekî nexweşî derdê ku maca dikirin. Sewlo de jî wî Eyda Newroz li wê de çê dikir wî û hevalê xwe yê Kurd li wê dirê ew destpêka we de disekinî. Eydekê ji wan jî hate girtin ew çend hevalê xwe înekê mane di hepsê de li Dêra Zorê. Û gelek care hatiye girtin jî. Serhildana Qamişo de jî hate girtin, gelekî hikûmetê eşkence kir, gelek lêdan lê kirin û ser mewqifê xwe nehate xwar. Mewqifê tim ê Berzanî bû, ê Kurdayetî bû. Ew ne milkê partî tenê bû, milkê cima Kurda bû. Yanî kî Kurd çûba cem kanû birayî nebû. Û hejêkirina wî di hundirê minteqa wî ne de hemû kesî jê hes dikir û hemû kesî cihê sîqetê de bû, cihê baweriyê de bû. Ew tim li aliyê heqî disekine. Bekirwan Nisredîn Birhêk her xwe dît wekû şagirtekî rêbaza Barzaniyê nemir û herdem berevanî û belavekirina rêbaza kurdewariyê de berdewam bû ta dilopa dawî ji xwîna xwe ya pak. Bekirwan Nisredîn Birhêk nimûne bû ji qurbanî û cangorî û rastî û derhiştina kul û gazindên miletê xwe. Hezkirina wî ji hemî heval û hogirên xwe ve diyar bû. Berevanek hişk bû derbarê kêşedoza xwe. Ji pêşmerge, ji dayikê şehîda hûn dikarin bipirsin ji dijmin Barzanî kî bû. Dêrikê bajarê me ye. Dizê xwe nedine gulekê, gulekê neşkênin. Di bajarê Dêrikê de gulekê neşkênin. Tifekê nedine yekî. Mueseseke hikûmetê neşewtênin. Muesesatê me ne. bisekinin. Ev xwîna şehîda ê rêke nû ji me re vekiriye boy mafê Kurdê Sûrî. Bekrewan Nisredîn Birhik di rêça xebata xwe de pir asteng û zîndan û dijwarî dîtin. Nexasin di raperîna 2004 an û girtina wî ya duwem 2009 de. Lê her û her baweriya wî bi doza wînakê bêhtir dibû û xebata wînakê bihêztir dibû. Di sêzdehê meha duan 2012 an de bi destin gemar hate tîrorkirin û birîndar bû û piştî neh rojan ji berxwedana wînakê bi birînên kûr re giyanên xwe yê pak li nexweşxaneyekê di Helebê de sparta xwedayê xwe. Li goristana kevrê dena gelê wînakê bi coşek mezin xatirê da wî jê xwestin û bi wefadariyek bêhampa. Wek Encûmena Niştimanî a Kurd li Sûriye bi dil xemgînî bi dil xemgînî em sersaxiya miletê xwe dikin. Em sersaxiya hevalên xwe endamên Partiya Demokrat a Kurd li Sûriye li Partî û hemî endamên niştimaniya Encûmena Niştimanî a Kurd dikin. Ev xisarek ji bo hemî miletê Kurd e. Lê ev rêka Azadiyê wê li pêş ve dûz bike, xwîna bavê Ela û hemî pakrewanên Kurd yên duwazdehên Azarê, Şêx Meşûq û Miş'elî Temmo û her wiha wekî din wê rêka azadiyê li ber ve bi dûz bikin. Pêşeroja Sûrî pêşerojek demokratî ku miletê Kurd hemî mafê xwe yê netewî tê biçespîne. Em wê bawer in miletê Kurd. Wê bigihe azadiyê. Miletê Kurd ew zulma ku bi dirêjaya dehê sala wê birûxîne, wê hilweşîne. Dubare ez sersaxiya malbata wî dikim. Bavê Ela wek lehengekî xwedî helwest bû. Wek em wî dinasin mêrxasekî hemta bû. Tu carî. Ji helwesta xwe nedihat xwar. Çiqas gelek zehmetî, gelek azarî ji bo xebata kurdayetiyê dît. Lê tu carî bawerî wî bi serkeftina xebata kurdayetiyê neşkestibû û loma jî janê xwe ji bo wê gorî kiribû. Bi rastî bi dilekî tem pir xem û pejar îro em bîranîna lehengekî ji lehengê partî, xebatkerekî, têkoşerekî hêja yê ku dilsozê gel û netewa Kurd, dilsozê rêbaza pîroz, rêbaza Barzanî Nemir, şehîdê Nemir Nisredîn Birhik, hevalekî xebatker û hêja bi hemî Şêwazê xwe, jiyana xwe tev de terxan kiribû ji bo kêşeya miletê me, ji bo va baweriyê ku miletê me heta miletê me bigihîne qonaxeke tanahî. Şehîd Nisredîn ne bes li ser astê xebata wekû partî, wekû rêxistin tenê xebat dikir, her wesa wekû civatî însanekî kurdperwer bû. Di hundirê civata kurdî re rolek wî giran devera ku tê de Hemî tiştê ku di miletê me de êş û jan û tengaviyê nabêna heta nakokiyê nabêna hevala, nabêna gundiya, nabêna deverê de di warê civakî jî dirabû, di warê rêxistinê de dirabû, di warê tevgera siyasî ba bû hemî partiyên siyasî wekû kurdek xwe ser meselê hizbî re digirt, şêwazekî kurdewarî baş bi dilekî hemî coş û hesret û xebat ji bo mesela kurdî peyda dibûn. Di warê mêraniyê de, di warê gotina heq de, derbarê heqiyê çi li ser hevalê xwe û çi li ser hizba xwe û çi li ser civata kurdî tişta ku neheqîk didît jê re qebûl nedikir. Bi wefadariyek û coşek mezin miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dakete sikak û kolanan û nerazîbûna xwe li ser vî karê terorîstî û gemar ê hatî bikaranîn ji aliyê hin kesên xwefiroş ve. Milet bi tevayiya xwe pêşwaziya bekrewanê rêbaza azadiyê, bekrewanê gotina rastiyê Nisredîn Bavê Ela hat kirin û her wiha xwepêşandanan li seranserên navçeyê Kurdî derketin û hatin binavkirin bi navê Krewan Nisredîn Birhik di dilê me hemiya de ye. Cihekî wî hebû, rolekî wî hebû di vê çarçoveyê de. Lê ez dibêjim bêguman hevalbendê wî hêdî hêdî ew cih dagirtin û bavê Ela nema. Kesekî bê heval bê xwedî ew cih hate dagirtin û ew şopa wî hate meşandin, ew şopa ku bavê Ela bîr û baweriyê wî pê kûr bûn, rêbaza Barzaniyê Nemir ew gelekî giring bû û şûn de ew rêbaz hat meşandin û hevalbendî wî û her wesa yekîtiya siyasî wê wê rêbazê bimeşînin û ser wê şopê bimeşin. Me digot Xwedê ne birayê me, me digot qey birayê me şehîd nebûa. Leno di ber rêya kurdîtiyê de şehîd bû ne di berzaniyetê de, ne di rêka xelat de bû, ne rêka şaşîtiyê de bû. Rêya Barzanî ya rastî ew e ku miho canê xwe di ber de bidê û Xwedê min ji wê rê naqerin heta em heta em hene û em sûn dine wî jî û rehmetiyê Berzanî jî got em ji devê rêya Berzaniyetê neqerin heta em sax in û ez gelek sopasiya miletê Kurd dikim li Sûrî de ku got ev ne birayê we ye şehîd ne şehîdê we ye şehîdê me ye eleqê we ji şehîd Nisredîn nîne ev şehîdê me ye. Ez dibêjim kesê bavê Ela binçav kir ew kes taybet dijminê Kurdan e. Dijminê tevgera siyasî kurdî ne, yek kes mustefîd jê nîne xeyrî rejîma Sûrî. Ew rejîma ku dixwaze hemû mukewînatê Sûrî berdê hevdû, hemû di kesên di devera kurdî de dijîn çi netew çi pêkhatê heyî, Dixwaze wa pelka lev bide wa kesê wa kesa berê wa kesa bide hevdu ji bo qediya azadiyê û û û û û û rûmetê li Sûrî winda kê û ji bo bimînê dîsa her wext ser serê dezgeha Sûrî û ew karibê tehekumê deverê de û her her wesa di Sûrî tevayî de bikê. Ez dîsa tekîd dikim kes çûna bavê Ela mustefîd nîne xeyrî rejîma Sûrî û ez lamê rejîma Sûrî û destekê wê ku ê deverê de kar dikin ew tenê mustefîd in. Ji hemî tiştî re watene cor bi cor hene. Ji belî qurbaniya giyanê mirovan wateyek tenê jêr tê gotin ew jî şehadet e. Kerwanê bekrewana her wê bimeşe û rêbaza azadiyê her xuyaya û ronî dide. Bi ardûyê dilopên xwîna wan bekrewanin pak û navên we wê li ser depek zêrîn bê nexşandin. Silav û hurmet bo giyanê bekrewan Nisredîn Birhik. Berzan Hisên, Televizyona Ark. Partîne, partîne, partiya.